Ez ê her li nava meseleyê çandiniyê de bimînim lê vê carê em ê behsa genim bikin. Berhemên genim li Rojavayê Kurdistanê berî krîza Sûriyê yanî berî sala 2011 berhema genim li tevahiya Sûriyê digihîşte di navbera 4 heta 5 milyon ton genim de. Ji wê hejmarê 2 milyon û 500 hezar ton genim ji bo pêwîstiya nav xwe dihate bikaranîn. Milyonek nîv heta 2 milyon ton genim ji bo derva dihate şandin yanî Sûrî ew qas yanî heta 2 milyon ton genim difirote derve. Îsal ew berî sala 2011 bû, berî şerê navxweyî bû. Îsal çawa ye? Îsal 2024 li navçeyên hikûmetê Sûrî berhema genim ya vê salê 2 milyon ton genim tê pêşbînîkirin yanî hîn 100% ne ewha ye. Şarezayê çandiniyê Endezyar Ehmed Betal ji Rûdawê re dibêje, texmîna wan ew e ku berhema îsal ya genim li navçeyên Rêveberiya Xweser bigihê nêzikî milyonek û nîv ton genim. Rêveberiyê heta niha nirxê kirîna genim destnîşan nekiriye, diyar nekiriye. Ew Endezyar Ehmed Betal her wiha dibêje, nirxê baş Ji bo genim ew e çiqas her kîloyek genim bi ne kêmtirî 45 sentên Amerîkî be, sentên dolarên Amerîkî be. Her kîloyek bi 45 sentan were kirîn. Ev yanî ew dibêje baş e ji bo cotkaran ku rêveberiya xweser her kîloyek genim bi 45 sentên dolarê Amerîkî ji cotkaran bikire. Her wiha dibêje daxwaz heye ku pereyên cotkaran ne bi lêreya Sûrî be bi dolar were yanî rêveberî genim ji cotkaran bikire beramberî kirîna genim dolaran bide cotkaran ne lêreya Sûrî dibê ji ber ku lêreya Sûrî bihayê wê ne cîgir e rojekê tewdî daket rojekê rabû ji xwe ranabe piranî dadikeve eger bi lêreya Sûrî ji cotkaran genim bikire cotkar zerarê dikin ziyanê dibînin. Hikûmeta Sûriyê nirxê genim wiha diyar kiriye, her kîlogramek genim bi 5500 lêreyên Sûrî ye, me hesiband yanî dike nêzikî 36 sentên dolarê Amerîkî. Eger em her dolarekî Amerîkî bi 15350 lêreyên Sûrî hesab bikin.